Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim her du mêvanên xwe, Birêz Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, her wiha Birêz Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye hûn her du bi xêr hatin. Birêz Ebdulkerîm ez ê cem te de dest pê bikim. Gavên praktîkî, gavên emelî û berçav heta niha derbarê mijara yekrêziya navmala Kurdî nehatine avêtin. Sedem çi ne? Belê, serçava silav ji te û temaşevanê Erek ba. Ew daxuyaniya ji îdariya Hey'a Îdarî ya PYD'ê derketî, civatek wek me serkirdayê Encûmena Niştimaniya Kurdî çêbû li wê wê daxuyaniyê meyzan erênî. Taban ew daxuyaniyê weke te kerem kirî, te xalên xalê ofîsa û xalê kesê metlûb li cem wa û kesê dûrkirî Ino wê ji wa biqerin xala muhim li cem me ev kesê wenda û girtî. Me berê jî gotiye û dîsa em bêjin ino çarenivûsa va insana ku xuya neke yanî ev hemû selikî ne ev kesê wextê me digot menaxat ne em peyda bikin ev menaxat ev in yek ji wana girtiyê me xuya bikin mesîrê wa çi ne hukmê wa çi ye em li hêviya vêna ne wek Encûmena Niştimaniya Kurdî. Belê. Birêz Ebdulkerîm bersiva PYD'ê derbarê girtiyên Kurd tu bersivek zelal dane we? Tişta diyar û xuya ino wela lijnek çêkirina lêkolînê dûvçûnê li pey wa çêdikin. Me jî li cem xwe teban bi rêya elamê re em dibêjin em li hêviya wê lijnê ne li ew lijne ne wextekî dirêj bidê pêşiya xwe em nika tu guftugoyê bikin heta ew lijne diyar neke ji me re çarenivûsa Va zindiyanê me û kesê winda. Ew lijne dest bi karê xwe kirî yan na? Lijne em ne tê de ne. Ew lijne girêdaye bi wana ve, PYD'ê wana ve. Ah, nizanim yanî ew tu tensîq di nabêna me wa de nîne. Wan diyar kiriye li ser elamê, lijne li dest karê xwe kiriye. Em nizanin ew lijne gihaye kî qonaxê. Em hêviya ku heta ji me re bêjin wela gihane kî derê. Baş e li gor agahiyên we Birêz Ebdulkerîm, ew girtî li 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 Rojavayê Kurdistanê ne yan li Şamê ne, radestî rejîmê hatine kirin, çarenivîsa wan tiştek yanî nehatiye xuyakirin heta niha? Belê, ji ber mesela girtiya gelekî me li pey wan a di rêya munezemata de, munezematê hiqûqil însan, efû dwelî bê, di rêya YUNê bê, em gelekî li va girtiyê xwe geran. Heqîqet cihê mixabiniyê me cihê wan nas nekir. Yanî li virê ne, li cem nîzamê ne, li cih ne dî ne. Me cihê wan me nikarîbû diyar bikin. Gelekî me lêkolîn li pey wê nakir di rêyê xwe yê xas re. Taban tu zanî navbêna me wan jî ew ti tecawub nebû. Lê em negihan ino em zanibin cihê va girtiyê me li kî de ye, heqîqet nekete destê me de. Lê ev girtiyê me di weke te kerem kirî bi bênkadî li Dêrikê hatine girtin, li Efrînê hatine girtin, li Qamişlo hatine girtin yanî cihê kontrola hêzê PYD'ê de derê ewlê cihê kontrolê wa de hate girtin kes quwetê dî li wê dê nebû ji xeynî wa pê ve. Belê. Birêz Fuad eger tu dengî min dikî pirsa min ew e ku di heman demê de ku PYD destpêşxeriyan bi aliyên Kurdî yan jî nexasim ENKS'ê re vedike di heman demê de banga xwe digihîne rejîmê. Me dît ku di nûçeyê me de jî hatiye ku Omer Osî niha îro seredana Qamişlo kiribû û li ser daxwaza PYD'ê seredana Qamişlo kiribû. Ev yek çawa tê şirovekirin? Silav û rêz ji te re û ji mêvanê te re birayê Ez dixwazim berî ez vêya bersêva te bidim ez du tişta bêjim. Yek an hate di nûçeyê xwe jî digo inu yekrêziya kurdî û tevgera kurdî bikin yek. Ez vê pirsê ji we dikim heta hûn wilo dibêjin, gelo tu carî PYD'ê gotî ez beşekim ji tevgera kurdî ya na? Yanî ev heta îro ne di ragihandinê xwe digotine û ne programê xwe yê nivîsandî gotine. PYD partiyek wek em karin bêjin komunist e ew umemî ye kesê pê re kurd in û bi talî gelek cara kurda bi partiya komunista re li Sûrî danûstendin kiriye divê em bi vî rengî PYD'ê binerin. PYD xwe nabîne heta îro beşek ji tevgera kurdî û ev yek ji xaleyeke divê me re li ser bisekine. Ya du da Belkî min li we nebihîstî bes hû Rûdaw û Kurdistan 24 dibêjin de ka her du hêl jî herkê tenazulekê bikin. Gelo ene kesê çi li cem wê heye ki tenazulê bike yanî? Yanî me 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 ji PYD'ê girtine, me û me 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 pevçûn kiriye, hêsîrê wan li cem me ne, kuştin hene, tişt heye. Em ê çi tenazulê bikin yanî? Yanî ev jî neheqiyeke bi heqê ENKS'ê, ev jî neheqiyeke bi heqê ENKS'ê ge ge tê kirin ji qîber ragihandinê. Do bi zat yanî Rûdaw dibêje, Wela her du hêl divê tenazulê bikin. Em ê kaş çi tenazulê bikin yanî? Tiştek heye gem jê tenazul bikin. Ev jî ez bi hêvî min ragihandina televîzyonê Kurdistanî li ser vêya bisekinin. Em ê bên ser pirsa te. Heta îro PYD kar dike bi tena xwe biryara şer û aştiyê û danûstendinê bi kêr bike û bi kêr neke heta anha destê wê dike û bêge bêje ez ketime danûstendinekê bi terefekî kurdî giran û xwelî rol di nav miletê xwe de yê, gerek ez gavê xwe bisekinînim heta ge em bigihên tiştekî. Heta îro ev jî tune yê. Çûna wan bi nîzam rê ne inu ene kesê nahêle ya cîhetek di nahêle. Ê nahêle Emerîka nahêle. Heger Emerîka hiştiba ge ew nîzam bigihên tiştekî, Nuha zû de gihaştibanayê û di baweriya min de di rewşa îro de zêdeyî îdara mehelî ew ê tune be û qanûna 107 a 2012 derxistin. Ji ber vê yekê PYD ketiye rolekê yanî gelekî lawaz. Ji hêlekê de Naxwaze Amerîka aciz bike û destê xwe jê qut bike û ji hêlekê jî di nabêna Rûsya û nîzam de ge dixwaze berê wan bide Şamê û ew jî dixwaze nerin Şamê. Ji ber vê yekê tenaqudek wek te nûçeva nûçê xwe te got û du nerîn du nerîn hene. Nerînek. Dibîne ku xwe nêzîkî ene kesê bike û evaya tiştekî ew ê baş be ji ji wan re û ji kurdan re û nerînek hîna bi peyvê berê wek te got Salih Muslim werin têkevin rêveberiyê û tu tiştekî di tune yî. Ev meselana îro ro bi ro xuya dibin. Em bi hêvî ne ew li xwe vegerin. Xwe li vegerin, xwe bibînin beşek kurdî ya na divê xwe bibînin. Xwe dibînin beşek ji tevgera kurdî divê xwe bibînin. Ya din biryarê wan ji derve tên divê dev ji wê ya berdin. Yanî ez qesd dikim pkk bera pkk destê xwe ji nav Kurdê Kurdistana Sûrî bid alî em ê gelekî nêzîkî hevdû bivin. Ya siyayî herî giring, dan û stendin bi rikberiyê re be, bi nîzam re be, bi kê re be divê hevbeş bide. Eger îro yek her vê de û yek her vê de û yek her vê de em ê çawa bigihên hevdû yanî? Tu gihiştine wê çê nebe. Ber vê yekê ev tîni bîra me peymana Duhokê. 2004 da em vegeriyan ji Duhokê biryarek îdara zatî derxist ku em ê herin hilbijartinê belediyata. Me kir û nekir bavo mane me nuh bi hevdûr imze kiriye. Hûn ku derin bihêle em bi hevdûr em lêvegerekê çêkin li ser vê îdarê û em ê bi hevdûr herin întîxabata. Got wela hûn tên tên hûn nayên ême em dimeşin. Îro ev jî dimeşibin. Ew ê herin danûstendinê bi rejîmê re bikin û ji hêla din tê danûstendinê bi mer dikin. Û me ene kesê biryar heta îro me nestendiyî ge me herin bi rejîmê re bikin. Em beşekin ji muarada, em beşekin ji heyet tefawud, em. Em beşekin di hundirê îtîlafê de, ev gişt tevî nakokiyê me û îtîlafê jî hene, lê hîna em beşek in. Fe ew vê ecelebûna gi dikin weke enû ene kesê tuneyî karê xwe dikin. Ev dihêlê ge me re li ser bisekin. A doê girtiya birayê Ebdilkerîm Iştexirî di baweriya min de em girtiya ji bîr bikin. Girtiyê li cem wan hebûn hatin berdan. Yek hat berdan ji deha, lê di baweriya min de ê din Yanî birêz Fuat eger hebe ku hatibin terorkirin. Min dengê te nekir. Eger hebe ku behsa girtiyên siyasî me kirin, te got kesên ku li cem wan serbest berdane, kesên ku çarenivîsa wan ne diyar, eger hebe ku hatibin terorkirin. Her deh siyasî ne, kesî diz tune yê ji wan. Û em zanin her yek çi karî dikir. Û û ji malê wan piraniya wan ji giş ji malê wan birine yanî. Bi xeyrî Behzad û. Û Nîdal Selîm ew li li cem gundekê ew girtin bes ê di ji malê wan birin. Bes wexta ge dibêjim divê em wexta ge dibê ne li cem me yî yanî divê em fehm bikin ne li cem wan û xelas bû çû yanî. Yanî ji bo rejîmê hatine radestkirin birêz Bes Fuad. wek tê xwestin Ji bo rejîmê hatine radestkirin birêz Fuad. Divê çarenûsa wan zelal bikin ji xelkê wan re. Ev gelekî pêwist e yanî. Bi vî rengê ez dibînim eger PYD xwedî rol be gi nêzîkî tevgera kurdî bibe, guhertinî mezin jê tê xwestin. Gelekî mezin jê tê xwestin. Divê vegerit xwe bibîn beşek ji tevgera kurdî, divê destê pkk ji nav xwe bide alî û divê em û wan şeraketiyek heqîqî Divê em bi hev dor herênê. Çi di warê leşkerî de, çi di warê emnî de, çi di warê îdarî de, çi di warê siyasî de. Belê. Birêz Fuad ez ê carek din vegerim cem te. Birêz Ebdulkerîm me dît ku birêz Fuad dibêje ku divê PYD tenazulatan bike ji ber ku tiştek li cem ENKSê tune ye ku heta tenazulatan bike. Hûn wekû serkirdeyekî PDKSê û ENKSê li nava hundirî Rojavayê Kurdistanê de ne. Hûn dibînin ku PYD tenazulat kirine û eger na divê PYD çi bike, divê tenazuletên PYD çawa bin? Belê kak. Heqîqet ya rastî ew e yanî tenazulat Encûmena Niştimaniya Kurdî çi ENKSê wele PDKSê wele hereka siyasî Wê çi bikê tenazulat? Ma tişta bûyî bûye. Ne girtiyê wa li cem e ne, ne me ofîsê wa şewitane, ne me xelkê wa nefî kiriye, ne me telîm wek wa xwastî kiriye. Me her berevanî di ber miletê xwe de kiriye. Yew ev ecraatê heye ku niha dijî milet û seheva le bûye ev ecraatê ha wa kirine. Me nekir yanî. Em ê tenazula çi dikin? Tenazula maye li cem me tiştek tenazulê em bikin em bêjin xeyo Kurdistana Sûrî ji we re û bi xatirê we. Zêdî vê nemaye, nehiştina. Yanî tenazulat li aliyê wan e. Ew lêvegerekî ji xwe re çêkin weke Kak Fuad gotî, wek tu dibêjî, em tev dibêjin lêveger ji wan re metlûb e çilo karibin xwe nêzîkî tevgera Kurdî bikin. Yanî bi taybet Encûmena Niştimaniya Kurdî îro ku xwediyê meşrûekî netewî Kurdî ye. Yanî îro ew a ku ya temsîla meşrûeyê netewî dike, ew karibin xwe nêzîkî vê nav bikin. Teban terefê ku di nav wa de îro yê xwedî vê rola ku di leyzê karibe nêzîkî encûmenê bê, nêzîkî hereka siyasî bê, ev ya muhim e ku ew karibin lêvegerekî ji xwe re çêkin, tenezulatine heqîqî bikin. Ekîdê ekîd neqûle çarenivîsa va girtiyê me ne xuya bê. Ji ber nimûne berî du rojan li ser South America jî ev min got. Min got bê tu dibê Salih Muslim gotiye wela girtiyê siyasî li cem me nînin. Baş e Fuad yanî Behzad Dorsin Ebdû mekteb siyasiya PDKSê ye. Ev ne siyasî ye. Elî Elo bê, tena Îdrîs Elo bê, te nas kir, xortê me ev ev kes hemû hevalê me yê di heyatê hizbî de ne û çi encûmenê de bê û çi di PDKSê de bê. Min ser Fuad Birahîm anî, yanî heger dibêje wela ne li cem me ye û ya me ha jê nîne. Min got Fuad berî hezê wa li Dêrikê rêya girê kera. Berî hezê wa bi sed mitrî trombêla wî li wî sekinande û birina. Haciz xelkê wa tê de yanî. Nikarin bêjin wela Fuad me negirtiye û nikarin bêjin wela Behzad me negirtiye û û tevê girtiyê siyasiyê Encûmena Niştimaniya Kurdî. Ta lêveger ji war divê ew ê çawa xwe nêzîkî tevgera siyasî bikin. Teban ez jî tekîd dikim biryara aştiyê û biryara şer xwedê neke şerek çêbe di vê mentiqê de. Biryarekê dibistêne terê mufawazata bike, divê em şirîkê wê bikin wek Encûmena Niştimaniya Kurdî nayê qebûlkirin. Em îro quwetek in, quwetekî li ser seha duwelî ne, li ser erdê xwe îro em quwetek in. Deh bû me me bîranîna roja ala Kurdî te di meydan xelk bi hezara derket ji derve. Di bin va qedextê hane. Îro me me em quwetek in, em hêzek in ser wê erdê û çi ji derve jî bê. Fe ew karibin xwe nêzîkî vê quwetê bikin. Wê bêhtir bercewendiyê wa tê de hebe. Lê veger ew bercewendiyê wan e berî me, lê ya me ya muhim bercewendiyê miletê me ne. Çilo em ê karin miletê xwe ji va gefê DAIŞ û kesê şofînî xilas kin, em ê çawa karin miletê xwe bikin em yanî emanet û aştî çêbê, aramîk çêbê, zarokê me bixwênin, xelkê me netirsê. Ya me ev ji me re muhim e. Mafê miletê xwe çilo em ê çareser bikin yanî ev ji me re muhim e. Wextê em bi yekrêzî Yanî tirsa me li ser berjewendiyê miletê me ne, mesîrê miletê me ne. 4 mîlyon Kurd mesîrê wa divê îro nexşerêya ku çê dibe, destûrê de bê, mufewadata de bê, li kî derê bê. Ev ji me re giring e. Giringî ne berjewendiyê hizbayetî ne, girindî berjewendiyê miletê me ne. Belê. Birêz Abdulkerîm, eger em vegerin ji ji bo daxuyaniya Salih Mislêm. Dema ku gotiye girtiyên siyasî li cem PYD'ê tune ne. Gelo ew ne namayeke ji ENKS'ê re ye da ku careke din pirsa girtiyên siyasî neke? Kak, li cem me me gotina xwe got yanî gotina ino ya ku di bercewendiyê miletê me de bê ne me wa de bê miletê me de. Ino dema me got wela menaxat menaxat dereca yekê Eno çawa em ê mesîrê girtiyê xwe divê ji me re bidine diyar li kî dê ne, çilo ye, çawa ye. Ev yek ji wana ye, çê nabe yanî. Erê bê me ne xatima peyda kirine ofîsên me ev mesela çalakiyê hizbî ne bes cem me bi dereca yekê girtiyê me yê siyasî ne, ne ne tiştekî xirab kirine di Kurdistana Sûriyê de. Ev ez guh nadim daxuyaniyê Salih Mislim bê ya Aldar bê geleka ji wana daxuyayî dayîne werin nav me. Îro laşekî mezin ser wê erdê werin nav me ev nayê qebûlkirin. Yanî Encûmena Niştimaniya Kurdî xwedî siqleke werin nav me tiştek nîne, girtiyê siyasî nînin. Em bi got piştî du sala û çar sala û pênc sala ji êş û xirab û derdê ji girtinê ji îtîqalê ji nefyên wek em naçin nav wana. Em bêjin em herin rêveberîke nû, îdarekî nû dibên heymena dewletê bi hêzê ser wê erdê bi taybet Amerîka û Tehalif. Îdarekî nû û bi rîayeta Kurdistanê, ne wela ev jî ji bo Kurdistanê Hewlêr û Hewlêr û Dihok ew xwediyê va projeyê va meşrûeyê peymanê ye çêkirî. Em bêjin heger tiştek çêbê û em karibin karekî bikin ji bo berjewendiyê miletê xwe, em herin gavine nû bavêjin di her tiştî de tev de hevbeş û şirîk û em xwediyê her tiştî bin bi hevdû re bi taybet em meclis û PYD û ev xelkê me yê ji derve hereka siyasî tev de em kurd tev de karibin tiştekî nû çêkin. Ev ya ku tê xwestin ne wela werin nav me ya wela tiştekî we li cem me nîne werin karê xwe bikin, ev ne meqbûl e rastî û nayê qebûlkirin jî. Ne cihê rehetiya şar'a we ye berî şar'a me. Ez dibêjim şar'a kurdî bi her du terefê xwe wê daxuyaniya Salih Mislim rastî wê ne cihê rehetiyê li cem we jî bê berî me. Belê. Birêz Fuad, divê ENKS'ê nivîsgehên xwe li Rojavayê Kurdistanê piştî daxuyaniya Desteya Hundir ya PYD'ê divê nivîsgehên xwe li Rojavayê Kurdistanê veke yan vekirina nivîsgehên xwe bi girtiyên siyasî ve girê bide? Yani eger çarenivîsa eger çarenivîsa girtiyên siyasî zelal nebe, ENKS'ê ne amade ye ku nivîsgehên xwe veke. Birayê delal yanî kek Ebdulkerîm bersêva te bi zelalî da yanî girtiyê siyasî ji me re giring e rewşa wan xuya bibe. Rewşa wan xuya bibe malbat li dû wan e ne berx nehatine dizîn ji me. Ev merov in. Ev merovî siyasî ne hatine girtin bi destê wan bi şehdetiya xelkê li ber çava yanî Ebû Adil li diwarê timthal seyara esayî sekinî ew ji seyarê derxistin û ew birin yanî Emîr Hamid ji mala wî birin yanî ê ê Efrînê wilo ji malê xelkê birin bera xuya bikin rewşa wan ji bo em jî ji malbatê wan re bêjin. A din ofîsê me em karê xwe yê siyasî me nesekinandiyê tevî ew dexta mezin li ENKS'ê hat. Hûn zanin 149 qiyadiyê ENKS'ê di zindanê wan re derbas bûne yanî ev her pêncê anha di serokatiya ENKS'ê dikin Her pênc jî di zindanê wan re derbas bûne. Yanî tehda gi kirin di dema borî di me giş da hêlekê û me got em nerînek wek dibê pozîtîv li vê daxuyaniya gi Qesedê derxistiye bi serokatiya Mezlûm Ebdê. Mefrûd e îja ew van gavanê xwe gişî bavên û ji bo gi em karibin heger em karibin tiştekî ji miletê xwe re pêk bînin, Divê em yek bin. Ew nikarin, ew ne meqbûl in nav xelkê de. Ene kesê siyasî yen hatî xuyakirin çil rola herêma Rojhilatê, çi di nav miletê xwe de hîna xwedî ew giraniya berê yê. Tevî nêviyê êk xelkê derketine derve, serê 90% ji ji dostê ene kesê bûn, ji ber zulma wan çûn yanî. Belê. Em dibînin ew ji wan tê xwestin gelek tişta bikin, mewdû ne me me katibin. Em karin di malê xwe di civatê xwe bikin. Em dixwazin em bigihin yekîtiyek siyasî di hemî mijara de, çi di warê eskerî de be, çi di warê îdarî de be, eger ne wilo be. Ew xwe bibînin ew ro û em jî weke stêrkan li dora wê ew kewakibin li dora wan bigerin wek Cebhel Weteniye û Hizbul Be'es wilo dinere Salih Mislim ewaya xewneke jê re ene kesê di bin zehmetiya gi derbas kir ev kar nekir. Fe em dibêjin gerek ew baş vê meselê zanibin. Belê. Tu carî em ê qebûl nekin. Birêz Fuad dawî pirsyar ji te re. Em ê qebûl nekin nîv şerek. Belê peyama peyama te gehişte Birêz Fuad. Ya tune ye. Belê dawî pirsyar ez dixwazim li ser herêma Rojhilatê Çemê Firatê pirsyar bikim. Me dît ku duh bi şêweyekî berçav hate behskirin. Malpera Bas News li ser zarê jêdereke xwe behsa wê yekê kiribû. Ew herêma ku hatiye behskirin heta çi radeyekê rast e û Amerîka wê çawa welatên zilhêz weke Rûsya û Îran û her wiha Tirkiye û rejîma Sûriyê razî bike da ku herêmeke Kurdî yan jî hemû pêkhateyên Rojhilatê Çemê Feratê tê de beşdar bibin li Rojavayê Kurdistanê yan jî Rojhilatê Çemê Feratê damezrîne. Di baweriya min de tu bingeh ji wê nûçe re tune ye. Heger bingeh hebayaya ew ê negotaya wellahî yekî gotiye navê min nebêjin. Heger piçek duristî li cem wî hebayê mêranî navê xwe gotiba. Ev nûçeyê wilo tu bingeh ji wan re tune ne pûç in. Ji ber çi? Heta îro Rûsya û Amerîka negihaştine hevdu li ser pirsgirêka Sûrî û ne li ser pirsgirêka Rojhilata Feratê. Ya du da herêma me bi temamiya xwe ket destê Tirkî û Rûsya û rejîmê. Ser 30 kîlometr Kurd giş di wî 30 kîlometr hene manê yanî. Hinek Kurd li Hesekê ne û li gundê piştî li ser Amûdê ve ewana ew jî Hesekê destê rejîmê de yê. We bi talî em ê ew ê herêmek Amerîka herêmek Kurda li Dêrizorê ava bike talema herêma Kurdî bi giraniya xwe serê 80% ketî destê Rûsya û rejîmê. Pirs di vir de yê. Ev gotin Tu bingeh jêr tune ye. Eger Rûsya û Amerîka li ser warê Sûrî Rojhilata Navîn bigihên hevdu, wê çaxê ew ê eşkere bibe. Lê heta anha ew erdî tune ye di wî warî de. Dan û stendin nabêna wan heye di warê leşkerî de, lê di warê siyasî de heta anha guftûgo nekirine ke wê çawa çareseriyekê ji pirsgirêka Sûrî re bibînin û çawa çareseriyekê ji pirsgirêka Rojhilatê re bibînin. Ez dibêjim ew nûçe tu bê bingeh e. Belê. Birêz Ebdulkerîm, me dît ku beriya çend rojan li gorî te ragihandiye ku te beşdarî di civîneke Amerîkî de kiriye. Dema ku te beşdar kiribû behsa vê yekê vê xalê hate kirin ku kar li ser herêmeke em bêjin bi navê Rojhilatê Çemê Feratê tê kirin. Tişta ku min li ser ragihandinê gotî, min got şanda me Riyaseta Encûmena Niştimaniya Kurdî di wê civatê de rûniştibû, hevalê serkirdayê encûmenê rûniştibûn. Teban tiştê wa ji me re gotî, Tekîl ser yekrêziyê kiribûn. Yekrêziya mala kurdî tekîl ser in wela em ê berevaniyê di ber we de bikin, em ê karibin mentiqê bihemênin ji gefê DAIŞ û kesê xirab, em ê nehêlin xirabî di vê mentiqê de çê vê mentiqê de çêbê. Her wiha şanda ku çûyê Rosa jî eynê vê gotinê bê û çi lêqaatê ku diyê li vir û vir bi Ewropiya re bê wela lêqaatê li derdorê bin. Hemû tekez di vê nuqteha de kin. Ema nuqtekî weke tu bêjî wela wê herêmekî ava bikin, herêm wê ne ser elamê û Facebookê bê. Herêmeke werê ava kirin madem tu mubaşir wa dibînê. Behsa îdarekî dihat wextê cara ewilî me Amerîkî dîtî li Xirab Eşkê û li Eyn Îsa eno behsa îdarekî çilo em ê karibin îdarekî çêkin hevbeş di navbêna me û PYD wa de. Li ser vê guftugo bû bes ema niha vê civata talî Ev munaqeşe nebûye. Civata talî çilo hûn ê karibin Kurd xwe bikine yek ji ber hûn quwet bin. Heke berê we li nîzamê bê hûn bi quwet herin bi rêya damin re û hûn ji nêfê jî bin hûn bi quwet bin. Li ser vê munaqeşe bûye vê guftugoha ne ser herêma ku niha dibêjin Rojhelatê Ferêt. Belê. Gelek spas ji bo her du mîvanên min, Birêz Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, her wiha Birêz Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna we.